Eve rêka piyade ye ku li derdorên Amêdiyê dizivirîtin. Bi destên hostayên şarezayên deverê berên bazî dihêne danan. Mam Yûsif hostayê danana berî ye li vê rêkê. Ew zêdetirî 35 salan e karê danana berî diketin. Ew behsê qaymiya vî cûrê berî diketin. Û ev bere jî bênevê berê bozî. Ev bere berekê qahîm e çi car çilê newêtin. Û ji mêj de em şûlê vê bere jî tên teqrîben hêşta em biçî bûn teqrîben ev e 35 sala wisa em şûlê vê bere dikin. Ev bere jî gelekê mesele yê qahîm e û vêrê jî bû me neqor çêdikin û careke dî bû me li vêrê neqil dikin em vê bere donîn donîne rêkê ev rêke jî rêka peyode ye ne mesele rêka mesele seyare û tiştê wisa bes rêka peyode ye vêrê. Û dûrmedûrê qala Amêdiyê zivirîtin xirê wekî bazinekê li hemî zivirîtin ev rêke. Kar li ser timamkirina vî projeyê berdewam e. Yek ji meremên serekiyên dirustkirina vî projeyê pêkvegirêdana du cihên şînwariyên kevn û giring in li Amêdiyê. Merema me ya vî projeyê girêdana du cihê şînwariyê kevn in. Ev jî dergehê jêr ye digel Medresa Qubbehan û li girêdana wê jî teqrîben 7000 metre, kîlometrekê tête girêdan. Tu diçê li dergehê jêrî bê yanî biçe Medresa Qubbo, ji Medresa Qubbo jî bi ser keviye dergehê jêrî û hemî her riwastayê vê rêkê. Projê çêkirina rêka peyade li derdorên Kelha Amêdiyê bi ku ji mê zêdetirî du milyar dînaran di meha çar a sala borî de dest pê kiriye û biryar e li dawiya meha deh bikevîte di xizmeta hawlatiyan de, bi taybetî jî geştyaran ku dê ciwaniyeke zêdetir dene Kelha Amêdiyê. Peyman Berwarî Varmîdya qeza Amêdiyê. Di mahîk axiftin ya varê e.